Endamê Desteya Hevserokatiya PYD'ê Aldar Xelîl da xuyakirin ku vê gavê gelên Sûriyê Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Bakur û Rojhilatê Sûrî nêzîkî xwe dibînin. Aldar Xelîl dibêje ku yê ku nûnertiya Sûriyê dike ev projeya han e ku hemû Sûriyan di nava xwe de qebûl dike. Di heman wextê de Aldar Xelîl piştrast dike yên di rewşa hindekahiyê de yên li Şamê ne ango yên li Şamê ew nûnertiya beşekî kêm yê Sûriyê dikin lê belê Rêveberiya Xweser nûnertiya beşekî mezin dike çimkî hemû aliyên Sûrî hemû pêkhate û olên Sûrî vê projeyê ji bo xwe guncaw dibînin. Aldar Xelîl dibêje ku navê nû yê Sûriyê ji bo me mijareke girîng e. Tevî ku Colanî û koma wî ragihandibûn ku navê Sûriyê wekî Komara Erebî diyar kirine, lê belê Sûriyê, Rêveberiya Xweser û gelên Bakur û Rojhilatî Sûriyê vê nerînê qebûl nakin. Daxuyaniya zagonî dibêjin ku Sûriye navê yo berê Komara Erebî ya Sûrî bi lê nerînê pêkhatiyên Sûrî ne wisa ye, nerîna xweseriyê ne wisa ye, nerînê gelên Bakur Rojhilatê Sûrî ne wisa ye. Her wiha wê Sûriye di çi pergal be? Wê pergaleke navendî be, nenavendî be? Heger nenavendî be wê çi nenavendî be? Nenavendî ji ringê rengê wê hene. Ev mijar tev û mijarên din ê rêvebiriyê û ê eskerî û ê din evana tev di nava komîte û komîsyona de wê werin guftûgokirin. Dibê ez xwediyê Sûrî me. Mane dibêje ez temsîla Sûriyê dikim, serweriya Sûriyê dikim. Ê baş e, va di hundirê Sûriyê de hinek hêz êrîşî me dikin. Tu çima xwedî li wê agirbesê dernakeve? Tu çima xwedî li serweriya Sûriyê dernakeve? Mînak, ew dibêje ez bûm min serokê Komara Sûriyê. Ê baş e, tu çûyî, tu bûyî xwediyê serokê Komara Sûriyê lê va hêzek dine êrîşî cihekî dike ew cî erdê Sûriyê. Mesela, Bendava Tişrînê êrîş ser çêdibe. Ma Bendava Tişrînê derveyî Sûriyê? Ma ne erdê Sûriyê? Tu çima erka xwe pêk nayîne? Ana vê imzekirinê Colanî û hikûmeta wî ketin bin berpirsyarîtiya ku ku xwedî li Bakur Rojhilatê Sûrî derkeve. Yanî ev êrîşên ku çêbûn li ser herêmên berava Sûriyê û bi taybetî ser gelê me yê Elewî bi rastî êrîşên cihê şermezariyê ne. Em van êrîşan şermezar dikin, qebûl nakin. Çi dibe bela bibe, sûcê insana çi dibe bela bibe, bi vî rengî komkujî li ser vî miletî nayê qebûlkirin. Miletê ereb yê sunî ê ku mu'tedil, ê ku wisa ne eşk, ewana jî bi qasî ku bi vê projeyê girêdayî ne, proja Bakur Rojhilatê Sûrî, ew qeysî ji Şamê nerazî ne. Suryanî û Aşûrî bi qasî ku xwe nêzîkî xweseriyê dibînin, xwe nêzîkî Bakur Rojhilatê Sûrî dibînin, xwe nêzîkî Şamê nabînin. Yanî bi rastî ana ti di Sûrî tevî bigere, Tê bibînin ku esas ê ku temsîla piraniya civaka Sûrî dike ev proja li vir e. Ê ku di kêmahiyê de ye ana ê ku li Şamê ne. Fe.